Piştgirî û haziriya Tajdîn û birayan bi fermana xîretê, siwariya wan li hespê piştgirî û himmetê. Serê sibê, roja hilatî ya wek sersiwarek, ku hespê boz kişand ciyê hespê belek û hespê qer di tewleyê de veşart. Hespê boz jî ji xwe re ji nû ve zîn kir û bijart. Gurzê xwe yê agirîn deranî, şûrê xwe yê zêrweşîn jî ku danî. Bi tirsa xwe zer kir seraser dinya, pal û tepelên wan bindest kirin çiqas hebûn çiya. Tacdîn û birayan ji kesên gocî girtibûn li alî wan xwestin bi dilê xwe xatir û helalî wan. Bi reqs û leystik kişandin derê tewlê, hespên şê yên erebî yên weke rexşê Rustemê Zalê. Hespên xwe yên beza ji nişkêva nal û bizmar kirin. Bi zor û êrîşkariya xwe dijminên xwe hêşyar kirin. Wan hespên beza bi simên xwe pêkol dikirin meydan, goya bi wî awayî ji dijminan re gor vedidan. Tacdîn ji pêgirtiyên xwe zilamekî ixtiyar ê pîr bijart û wezîfe dayê û ew şand huzûra mîr. Jê re got, Here bêje gelî mîr û axayan, kesên bîna venamirînin çirayan. Mîrê me gerçî bîna ye û dûrbîn e, lê îro di çavê wî de ronayî tune pêşiya xwe nabîne. Em çar bira hebûn, pê re rast û dirust û sadiq bûn. Em her çar jî ji xizmeta wî re dilxwaz û aşiq bûn. Ma heqê însafê ye ku ev bû zêdetir ji salek, Memê bêxwedî maye di wê girtîxanê de ku dişibe çalek. Dijmin li me şan e, dost jî xemgîn, ferz e mirina Çeko û Tajdîn. Memê gerçî zêde gunehkar e, lê evîndar e, evîn jî mîr û hukimdar e. Hukm û ferman meke tu li hukimdar û mîran. Zulm û zordestî meke tu li bêsûc û feqîran. Em hêvî dikin ku ji bo rizgarkirina Memê ferman bike û derdê dilê Memê derman bike. Em çar bira ne yanî çar dîwar, rûkenên bextiyariya mîr in em her çar. Serê me her çaran mînane gogan, vîna wî jî mînaye darê kaşo, mînaye çogan. Ya bila aştî û havileke baş ji me re çêke yan jî bila Bekir ji me re birêke. Da ku em ji wî re xeberan bêjin û derdê xwe em li wî birêjin. Rûmet ji me re nema li rûyê dinê, li nav gel û amê. Em ê mala xwe bar kin û cîhil bibin biçin Şamê.